Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pasên her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye, selat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin, seyyîd û serwer û rêzan û serokê me yî Muhammed bî aleyhî selat wesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî qudreyê Allah Teala da cîhat û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gel xwişk û birayên hêja Selamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh. Dersa me ya îro di derheqê edeba me bi Resûlê Allah Teala re, bi Pêxember aleyhî selatu weselam re wê çawa bê. Dersa beriya niha edeba me bi Allah Teala re me behsa wê kir. Yanî însanek, ebdek Li buara Allah Teala edeba wî, tevgera wî, emelê wî, rabûn û rûniştina wî bi Allah Teala re divê ku çawa bê. Me ew got. Dersa me ya diduwa edeb bi Resûlullah re aleyhî selatu weselam. Muhammed aleyhîsselatu weselam pêxemberê me ye. Pêxemberê me, hejêkiriyê me, hebîbê me, dostê me Muhammed aleyhîsselatu weselam. Rehma Allah Teala ye. Rehmeke Allah Teala ye, qenciyeke wî ye, ni'meteke Allah Teala ye ku ji me re şandiye. Ji xwe Allah Teala dibê ma arsalnake illa rehmeten lil alemîn. Me tu şandiye ji bo wî ku tu ji alemê re bibê rehm. Yanî şiyandina Muhammed aleyhisselatu vesselam dibe ser sebebê ku alem rehmê bi dest bêxê. Çawa? Wate ku îmanê pê bênin, di riya wî de bimeşin, ava Allah Teala wê rehmê li wan bike. Ew rehma Allah Teala ya ku hatiye hîdayet kirin. Nîmeteke Allah Teala ya ku hatiye neqandin. Serokê ê berê û yê dawiyê ye. Muhammed aleyhisselatu vesselam serokê ê însanê berê jî ye û serokê însanê dawî ye heta qiyametê jî serwerê we, mezinê we, serekê we Muhammed aleyhisselatu vesselam. Muhammed aleyhisselatu vesselam qomutanê me ye. Serokê me ye, mezinê me ye. Em Ji tarîtiya kufrê û şirkê xilas kirin bal ronahiya îmanê ve. Mîzan û pîvanê edaletê wî daniye. Allah Teala bi wasîta wî ji me re şandiye. Hejêkirin wî bela kiriye. Hogirî, sebir hanîn, xêr hemû ewî bela kiriye. Em Ji rêya dalaletê, rêşaşîtiya ku dibe sebebê cehennemê em xilas kirine. Heger ne bi hatina Muhammed bana aleyhîsselatu wesselam ne bi riya pêxembera bana em ji tarîtiyê dernediketine bal ronahiyê ve. Ji rêşaşîtiyê em dûr nediketin. Ew rêşaşîtiya ku berê însanê dê bal cehennemê ve. Muhammed aleyhîsselatu wesselam riya rast Bi wasîta Allah Teala şanî me kiriya. Ew rêya rast û gometgihênê bal wan bax û baxçe û cennetê xwedî nîmet ba. Naxwe edeba me bi Hebîbê Mustefa re, bi wî pêxemberê Allah Teala re, edeba me ew e ku em hejê bikin, em qedr û qîmet bidinê de, rêz û îhtîramê bidinê de, îtaata wî bikin, Em wî têx pêşiya xwe û ehlê xwe û hemû însana de. Yanî gotina Pêxember aleyhisselatu vesselam dibê ku pêşiya me, ser gotina me re û ehlê me û malbata me û hemû însana. Yanî em wî bidine pêşiya hemû kesî. Dibê ku Pêxember aleyhisselatu vesselam em bidine pêşiya hemû kesî. Edeba herî girîng li buwara Pêxember aleyhîsselatu weselam ev e çi ye? Ku em îman û baweriyê pê bênin. Yanî edeba herî girîng û muhîm li buwara Hebîbê me Mustefa Muhammed aleyhîsselatu weselam çi ye? Em îman û baweriyê pê bênin. Ti îman û baweriyê bi Muhammed newênê ti qedr û qîmet te nedayê de. Kesê ku îman û baweriyê Bi pêxember newênî ew î ti qedr û qîmet nedayê. Wan baweriyê pêxembertiya wî, rîsaleta wî û bi hemû tiştê ku pêxember ji cem Allah Teala ji me re anîna. Em baweriyê pê bênin bi qelb û can. Û bi ziman, bi qelbê xwe jî bawer bikin û bi zimanê xwe jî îman, baweriyê pê bênin îqrarê bikin. Allah Teala di sûretê Araf ayeta 158 de dibêje, Fe amînû billahî, îmanê bi Allah Teala bênin, we rasûlîhî, baweriyê bi Resûlê wî bênin. Mesela baweriya bi Allah û Resûl çi ye? Baweriya bi Allah û Resûl ne ew e hema got tu hebûna wan qebûl bikî. Îtaetê, tişta ku Allah û Resûl gotiya tu qebûl bikî, jê re teslîm bê. Baweriyê bi Allah û Resûlê wî bênin. En-Nebiyyil Ummî, ew pêxemberê wî ummî ye. Got nebiyê wî ye, pêxemberê wî ye û nexwendevan. Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam xwendin û nivîsandina wî tune bû. Ellezî yu'mînu billahî we kelîmatihî, ew Resûlê wî baweriyê bi Allah tênê û baweriyê bi kelîmê wî, bi gotinê wî tênê. A ev e wezîfa me. Û em xwe girê bidin bi gotinê wî ve, bi kirinê wî. Yanî tişta ku Pêxember aleyhisselam kiribê û gotibê em jî xwe bi wa bigirin. Em îtaiya wî bikin di tiştê ku emir kirî. Tişta ku nehî kiriya em xwe jê dûr bikin. Ji xwe sunnet, sunnetê Pêxember sê ne. Yanî hedîs. Yan tişta ku gotî. Tişta gotiye bike yan gotiye neke. Sunnet sê qism e. Bi gotinê pêxember gotiye bike yan wî bi xwe kiriye yan jî hineka ji dêl wî ve tişt li şipêl wî ve tiştek kiribê û pêxember dengê xwe nekiribê maneya wê ew e ku ew tişt tiştekî qenc e. Ku dengê xwe kiribê maneya wê ew e tiştekî heram e guneh e. Yanî dibê ev tiştê henê hedîs wiha dibêjê. Maneya hedîs ne îlle ştegalî. Cana pêxember tiştin gotiye. Tiştin hene wî bi xwe kiriye. Ew kirina wî mana wê ew e ku em jî karin bikin. Yan wî nekiriye û negotiye jî lê hineka ji pêr wî ve tiştek kiribê û dengê xwe nekiribê, sehabî dibêje dibê wala ji pêr pêxember ve ev tiştê henê min kir, yekî kir û dengê xwe nekir. Em ji vê dê fêm dikin ku naxwe tiştekî qenc e. Dibê wala pêxember dengê xwe kir. Mana wê ew em fêm dikin ku em ne tiştekî qenc e, tiştekî guneh bûye. Allah Teala dibêje we in tuti'uhu eger hûn îtaiya Muhammed bikin aleyhissalatu vesselam tehtedû hûn ê hîdayet bibin. Sûretê Nûr ayeta 54 e. Naxwe hîdayet riya rast bi çi çêdibe? Bi îtaata Pêxember aleyhissalatu vesselam çêdibe. Kesê ku îtaiya Pêxember neke Ewî dalaletê de. Niha hinek kes derketine dibê em hedîsa qebûl nakin. Yanî dibê Muhammed ji me re Quran aniye û xilas ji Quranê pê ve tiştekî dî ji me re negotiye. Na. Allah Teala dibê îtaiya min bikin û îtaiya Resûlê min bikin. Hûn îtaiya Resûlê min bikin hûn ê di riya rast de bin. Ji xeynî Quranê Allah Teala tiştine dî jî ji pêxember re gotine. Tiştê ku di xewnê de jê re gotine. Ew jî weke Quranê ferz e, ew jî ji cem Allah Teala hatiye dibê ku em û pey herin. Tişta ku di xewnê de jê re gotibê, tişta ku avêtibê ser qelbê wî, tiştê ku Cebraîl jê re anîbin, eynî weke Quranê evane rast in, dibê ku em pey herin. Allah Teala dibê ku hûn îtaiya wî bikin hûn ê di riya rast de bin. Naxwe hûn îtaiya wî nekin hûn ê ji riya rast derkevin hûn ê hene ser kufrê. Û dîsa edebeke li biwara Pêxember aleyhissalatu vesselam em qedr û qîmetê wî em zanibin. Wî mezin bidêrin. Xatirê wî bigirin. Rabbê alemê dibê lî tu'mînû billahî we rasûlihî. Îmanê bi Allah û Resûlê wî bênin. We tuezzîrûhû we tuweqqîrûhû. Alîkariya dînê Allah Teala bikin, qedr û qîmet bidin Allah Teala. We tusebbîhûhû. Tesbîhê Allah Teala bikin bukreten û asîlen sibuh û êvara. Sûretê Fetih ayeta niha. Û dîsa wezîfeke me li biwara Pêxember aleyhissalatu vesselam ev e, em xwe bi hukmê wî em bigirin. Xwe bi razîbûna wî bigirin. Bila pêxember ji me razî bê. Bila Allah Teala ji me razî bê. Em ê xwe bi hukmê Allah û Resûlê wî girin. Em ê li pey razîbûna Allah û Resûlê wî çin. Em li pey razîbûna kesê dî naçin. Hukmê ku pêxember ji me re gotî em ê bidine pêşiya hemû hukma. Yanî gotina pêxember li pêşina gotina hemû kesî ye. Divê ku em qanûna Allah û Resûlê wî bi ser gotina qanûnê hemû beşera bêxin. Rebê Alemê lewra di sûretê Nîsa ayeta 65 de dibêje dibê fela na wa rabbike ya Muhammed ez bi Rabbê te qesem dikim sond dixwim. Mesela Rabbê Alemê bi xwe sond dixwê. La yu'mînûna Avana îmana wan çênabe. Heta yuhekkîmûka heta ku te bikine hekem, te bikine hakim fîma şecera beynehum di wan mesele û nîqaş û xirr û cirr û dawê ku di navbera wa de çêbûne heta ku te nekine hekem îmana wa çênabe. Naxwe şertê îmanê dibe ku em di dawa xwe, nîqaşê xwe em pêxember bikine hekem. Û summa peyra la yecîdû dibe ku nebînin fî enfusîhim di dilê xwe de haracen, adiziyekê, bêhntengiyekê nebînin, mîmma qezayta ji wî hukm û qerara ku te dayê bêhna wa teng nebe. We yusellîmû teslîmen û tam teslîm bibe. Naxwe şertê îmanê Allah Teala li bêtê sond dixwe. Divê heya ku te nekine hekem, pêxember nekine hekem û ji wê hukmê pêxember jî bêhna wa şertê ku teng nebe û tam teslîm nebin îmana wa çênabe. Ê niha însan çi dikin? Diçin heqê hakimiyetê didine va partiyê siyasî ê layîqliq û demokrasiyê, komunîstî, sosyalîstiya. Qanûnê ku ev partî, ev dewlet derdixin, diçin wan mehkema û bi wa qanûna navbera xwe de divê em ê bidine hukimkirin. Heyra em hene şerîet, Allah û Resûlê wî çi gotiye em wî bikine hekem divê na. Divê em ê hene qanûna beşerî, qanûnê Ewropa, qanûnê ku însana çêkiriye. Kesê ku dev ji qanûna Allah Teala berdê û herê bi qanûneke dî bigirê, ew divê kafir. Allah Teala li vê de sond xwariye. Qesem dike, dibê heta te nekine hekem îmana wa çênabe. Şertê îmanê dibê ku em pêxemberê Allah Teala di navbera xwe de em bikine hakim. Ê îro pêxember ne sax e, hedîsê ku ji cem Allah Teala ji me re anîne, kîtaba ku Allah Teala pê re şandî dibê ku em wa bikine hekem di nava xwe de. Û em bi wê hukmî jî razî bibin. Em tam teslîm bibin û bêhna me jê teng nebe. Û dîsa dibê ku Hecêkirina Pêxember aleyhisselatu vesselam ser hecêkirina me û malbata me û hemû însanan re be. Bêhtir em hec Allah Allah û Resûlê wî bikin. Ku hecêkirina Pêxember ne ser ya nefsa me re be, hecêkirina Pêxember aleyhisselatu vesselam ne ser ya malbata me re be, ne ser ya hemû însanan re be îman çênabe. Lewra Pêxember aleyhisselatu vesselam dibê la yu'minu ehedukum yek ji we îmana wî çênabe heta ekûne ehebbe îleyhî dibê ku ez bêhtir werime hecêkirin balê va ji zar wî wî û ji dêwbavê wî û ji hemû însanan. Ji hemû însanan jî bêhtir hejêkirina min ne ser ya va hemû re bê, îmana wî çênabe. Mana wê çi ye ku dibê bila hejêkirina pêxember ser ya min re bê? Yanî ji xwe û ji pêxember dibê ku ez pêxember bidime pêşiya xwe. Yanî bila zerar negihê pêxember bila bigihê min. Ji ehlê xwe, zarwê xwe, dêwbavê xwe û ji pêxember ez bi vê rê ve herim Wê dê û bavê min ji min adiz bibin. Ez bi vê rêya dî herim, wê pêxember ji min adiz bibe. Bila dê û bavê min, ehlê min, zarwê min adiz bibin û bila pêxember adiz nebe. Bila dilê Allah û Resûlê wî nemênê û bila dilê hemû însana, malbata min, zarwê min, kî diqeyidin bila biqeyidê. Ya min dibê vî tiştî neka, ê dibê ku ez nekim, dibê wê xelk biqeyidin. Ê bila biqeyidê. Heyran dibê daweta xwe Zilam û pîreka nav hevdu de nereqisêne. Va mitirba, va dehol û zirne û kemaçe û pîsîtî û fehşatiyê, va kilam û stranê fehş nêne. Ê dibê guaz nekim wê xelk bixeyidin, wê kurê min xeyidê, wê keça min xeyidê, wê gundiyê min, nasê me, aqrebayê me wê bixeyidin. Bila bixeyidin. Ê got tu bikeyidî wê Allah û Resûlê wî bixeyidê. Dibê guaz neba ki me va mitirba neyên me dawetê ya, neçime duyûn saloniyê, negirim wê xelk henekê xwe min bikin ê bê weleyî tu maye, yî bexîl e, dil nehişt. Bila henekê xwe min bikin. Ha min dil nehişt. Sed carî dî jî min dil nehişt. Ez dil nahênim perê xwe bidim wan mitirbe. Çima ez ê perê xwe bidim wan mitirbe? Çima bila wan gunha bikin, keyfa xwe bikin û gunê hemû bikeve stû xwe diyê dawetê de. Henekê xwe dikin bila bikin. Wela yexafûne lewmete laîmin. Ji lewmê lewmekara natirsin. Divê ku em ji lewmê lewmekara netirsin. Wekî ku wê Allah û Resûlê wî lewmên me bikin bila însan. Bila Allah û Resûlê wî lewmê nekin, kî dî lewmê dike bila bike. Û dîsa edebeke me li biwara Pêxember aleyhisselatu vesselam dibê ku em dengê xwe ser dengê wî re bilind nekin. Dengê xwe bi ser dengê wî neyêxin. Ê niha Pêxember ne li heyatê ye. Îmamê çawa dengê xwe bi ser dengê wî bêxin? Dema ku hedîsa pêxember hate gotin, di eleyhiyê te de jî bê, li hesabê te bê û ne li hesabê te bê dibê ku tu qebûl bikî. Mesela yek ji te re dibê pêxember hane gotê bê na ya mesela dengê xwe bilind dikî. Ya pêxember gotina wî jê re tê gotin dengê xwe bilind dikî. Ava weke ku pêxemberî li wir bê û bi ser dengê pêxember de dengê xwe bilind kiribê. Divê ku dengê xwe bi ser dengê pêxember nêxê. Weke niha mesela zar û dengê xwe bi ser dê û bavê xwe bêxin ma ne bêedebî bêhurmetîtî ya. Belê. Allah û Resûlê wî tiştekî dibêje divê ku em dengê xwe bi ser dengê wan nêxin. Em bê semî'na wa ata'na me bihîst û me îtaet kir. Em nebêjin semî'na wa aseyna me bihîst û me bêemrî kir na hûn nebêjin. Û di mizgefta wî de jî û li pêşiya qebra wî jî mesela tu çûyî mescida Pêxember aleyhîsselatu weselam ber qebra Pêxember aleyhîsselatu weselam li wê de bi dengê bilind xeber neda. Dengê xwe bilind neke. Rebê alemê di sûretê Hucurat ayeta siya de dibê Innellezîne muheqeq awan kesê ku yeguzzûne eswatehum dengê xwe nivz dikin, dengê xwe kêm dikin îndâ Resûlîllahî li cem Resûlê Allah Teala ûlaîke vanê wilo ellezîne îmtehenallahu qulûbehum Allah Teala qelbê wa îmtîhane kiriye li teqwa ji teqwayiyê re. Qelbê wa bi teqwayê ve girêdaye. Lehum mexfîretun ji wan re efû heye wa ecrun azîmun û ucreteke mezin heye. Naxwe ku miho dengê xwe li cem pêxember nivz bike, ev elemetê ku qelbê wî de teqwa heye û efû jê re heye û xêreke mezin jê re heye. Lê xwe tê ku dengê xwe bi ser dengê pêxember bêxê yan bê ev heram e pêxember gotiye neke, bê na ya. Ji dengê xwe îhtîrazê dikî. Dengê xwe bi ser dengê hedîsê têxî. Û dibê ku em pêxember ji xwe re bikine mînak, bikine ornek. Em pêşkêş, pêşkêşê me, rêzanê me, rêberê me, serwerê me, ê ku em bikine nimûne û ornek ji xwe re em li pey herin bila pêxember bê. Gotinê wî Kirinê wî hemû em ji xwe re bikine mînak û ornek. Niha însan li pey serok û mezinê va partiyê siyasiyê taxûta diçê. Va sanatçî û şerqîciya dikine ornek û mînak ji xwe re. Van dengbêj û stranbêja, va sînemaciya. Miletê me ji zarokê pêşe salî bigire heta ê heftê salî teqlîda van sanatçî û şerqîciya futbolciya dikin. Wa dikine ornek. Bi gotinê xwe ve, bi hereketê xwe ve, bi qiyafetê xwe ve, bi her tiştî ve wan dikine ornek. Yaw dibê ku em Allah û Resûlê wî bikine ornek ji xwe re. Lewra Rabbê Alemê dibêje çi di sûretê Ehzab ayeta 21 de dibê leqed kane lekum muheqeq ji we re heye fî Resûlîllahî di Resûlê Allah Teala de uswetun hesenetun. Nimûne û mînakeke, ornekeke herî xweşik û spehî ji we re di Resûlê Allah Teala de heye. Yanî Resûlê min ji xwe re bikine mînak û ornek. Ji kê re nimûne ye? Lîmen kane yercullaha wel yewmel axir. Ji wî kesê ku hêviya Allah û Resûlê wî bikê. Heger tu hêviya Allah û Resûlê wî dikê, tu dixwazê wa ji xwe razî bikê, nexwe Resûlê Allah Teala Muhammed aleyhîsselatu weselam ji xwe re bikine mînak û ornek. Wel yewmil axir. Hêviya Roja dawî û qiyametê. Hege tu dixwazî di roja qiyametê de tî serfiraz bî, tî di xilasbûyê de bê, naxwe Resûlê wî bike mînak ji xwe re. Wa zekerallah kesîren, ê ku bixwazê zikrê Allah Teala zehf ji xwe re bike, bila Allah û Resûlê wî ji xwe re bike mînak. Bila Resûlê Allah Teala ji xwe re bike mînak. Ê heta ku tu yekî ji xwe re bike mînak û ornek dibê ku tu wî nas bikî. Yekî ku tu wî nas nekî tê çilo ji xwe re bike mînak û ornek? Ê îro miletê me sanatçiya nas dikin, şerqîciya, dengbêja, stranbêja, va sînemaciya, va futbolciya, va siyasetmedara, va taxût û partiya nas dikin. Li pey wa diçin wa dikine ornek. Tu kê nas bikê tê wî kê ornek. Miletê me pêxember nas nake. Navê wî bihîştine got navê wî Muhammed e û xilas. Tiştekî dî jî nizanin. Ji heyat û jiyana pêxember aleyhisselatu vesselam tiştekî dî nizanin. Hal û hereketê wa Wekî kafiran e. Kafiran nas dikin. Va sanatçî û şerqîciya, va siyasetmedaran nas dikin. Wa nas dikin. Her tiştê wa jî weke wa ye. Elhamdülillah. Û dibê ku em bidine pey wê nûra ku pê re hatiye şandin. Allah Teala bi Muhammed bi pêxemberê xwe yî Muhammed re aleyhissalatu vesselam nûrek, rehniyek, lampeyek şandiye. Got çi ye? Quran e. Em bidine pey wê nûrê. Yanî Allah Teala pêxember şandiya, pê re tiştek şandiya. Kitabek şandiya, nûrek pê re şandiya, divê ku em bidine pey wî. Û divê ku em navê wî, navê Muhammed aleyhisselatu vesselam mezin bidêrin. Yanî em qedr û qîmet bidine navê Muhammed jî aleyhisselatu vesselam. Em zehf selawatan li ser pêxember bidin. Çiqa navê wî hate gotin, em selawatekê li ser bidin. Selawata me çilo li ser Muhammed bidin? Rabbê alemê emir kiriye dibê Suretê Ehzab ayeta 56 a. Innallaha muhaqqaq Allah Teala ve melaiketuhu melaiketê xwe yusallune alen nebî salata li ser pêxember didin. Allah Teala salata li ser pêxember dê yanî rehma lê dike û qedr û qîmet diyê de. Allah Teala salata li ser pêxember dê yanî rehmê lê dike. Melaîket selawata li ser pêxember didin yanî jê re dua dikin. Ya eyyuhellezîne amenû ey ehlê îmanê sallu aleyhî hûn jî selata bidin li ser pêxember we sellîmû teslîmen hûn jî selama li ser bidin. Yanî bêjin bê Allahumma salli ala Muhammed. Allahumma salli we sellim ala Muhammed. Ya Rabî selat û selama li ser Muhammed bidin. Dema ku em hene hecê, em hene umrê, em berê xwe bidine Medîna Munewwere jî. Em ziyareta mescida Pêxember bikin, em selewata li ser bidin, em di camiya wî de limêj bikin, em qebra wî ziyaret bikin, silafê li ser bidin. Yanî ana wadê ku min got çê hecê, hec û umre li Mekkehê têne kirin. Yanî hec û umre tiştekî wayî li Medînê tune ye. Kabe, Girê Arefê, Sefa Merwa ev qad tiştê ku li hecê têne kirin hemû li Mekkehê ne, li bajarê Mekkehê ne. Medîne ji Mekkehê 500 kîlometre dûr e. Ha wadê ku mo çû heca xwe kir, umra xwe kir, îmkanat û derfetê mo hebin mo berê xwe bidê Medîna Pêxember aleyhisselam bidê bajarê wî, herê di camiya wî de ji xwe re limêja bikê. Herê ziyaretiya qebra wî, herê selafê lê bike, selawata li ser bide, baş e. Ev jî qenc e. Erê. Û dîsa dibê ku em hej ehlê malbata pêxember bikin. Hej pîrekê wî bikin. Em ji wan re dua bikin. Ji xwe pîrekê pêxember aleyhisselatu vesselam dayikê me bawermendan e. Yani pîrekê pêxember aleyhisselam hemû Rabbê alemê dibê wa ezwacuhu ummahatukum. Pîrekê pêxember ji dayikê we ne. Pîrekê pêxember aleyhisselatu vesselam dayikê me ne. Mesela me bê Xetîca. Pîreka wî ya ewil Xetîca me bê dayika me Xetîca. Xetîce diya me ye. Pîrekê pêxember Aîşe, Hafsata. Evana 11 yan 12 pîrekê pêxember çêbûne. Hemû ne bi hev re anîne. Yanî pêxember bi 12 pîreka re zewiciye lê hemû ne bi hev re. Wextê ku wefat kiriye mesela neh pêre bûn. Neh pîreka cemê bûn. Avanê dinê wefat kiribûn. Hinek wefat kirine û hineke dî anîne. Avane hemû dayikê me bawermendane. Dayikê me bawermendane. Êdî sê sê çar sal berê ev şivan perwer ê wehş û hov ku ji eyda Remezan eyda haciya re zimandirêjayî kiribû gotiba bi wehşete hovîtiya em jê re nabêjin ez ji vê re nabêjim cejn ev ne eyd e ev wehşet û hovîtiye çawa tu wa heywana te digurênê digot di tu dînî de gurandina heywana qurban tune ye. Eleqa me ji va dînê kafira nîne, dînê îslamê de qurban heye. Haydî vî şivan perwerî heqaret li dayikê me mislimana, li pîrekê pêxember aleyhisselatü vesselam kiri. Ew jî ya digo jinê ereba anîne tev kirine dayikê kurda. Jinê ereba kirine dayikê kurda. Yanî tê vêyan dibê ku diya me Xetîce, diya me Aîşe, dayika me Fatîma, keça pêxember aleyhisselam li zora wî diçê. Ya me jinê hemû ereba me nekirine dayikê xwe. Jinê pêxember aleyhisselam dayikê me ne. Û me nekiriye dayika te. Ê kafir bê ne dayikê wî ne. Pîrekê Pêxember selam nabine dayikê kafira. Dayikê me Misliman ne gotiye dayikê Misliman e. Me nekiriye hemû Kurdê ku hene me gotiye ey Kurdin û hûn hemû ji Aîşe re ji Xetîce re bê yadê. Tu Misliman bê diya tê tu mecbûrî bê yadê. Tu ne Mislimanî tu kafirî ji xwe tu ne layîqî ku. Em bi Aîşe Xetîce diyat tu ne li ew tu ne layîqî wê wê şerefê yî. Jina Ebû Cehil û Ebû Leheb me nekiriye dayîka xwe. Lê jinê. Û dibê go em hej malbata wî bikin, hej pîrekê wî bikin. Malbata wî yanî seyîd. Mesela kurdê me li welatê Kurdistanê, li welatê kurda zaf qedr û qîmet dine seyîda. Lê belê kîjan seyîd em ê qedr û qîmet bidinê de? Seyîdê ku di riya Îslamê de bê. Wate ku wî pîs bê, xirab bê, ne di riya Pêxember aleyhîsselatu wesselam de bê, em ti qedr û qîmetê nadinê de. Yekî seyîd e lê ne di riya Pêxember de ye. Î bi heramiya ve meşgul e. Faîzê, qumarê, zinayê, îçkiyê, dîskotê, bar û pavyonê, fehş û çepelîtiyê li pey Va partiyê siyasî layîqê demokrat diçê. Em hejê nakin. Li pey taxûta diçê. Seyî de lê li pey taxûta herê em hejê nakin. Qedr û qîmet nadinê de. Wî ewil qedr nedaya seyîdîtiya xwe. Wî qedr nedaya seyîdîtiya xwe. Pêxember aleyhissalatu vesselam hatiya xwe ji taxûta dûr kiriye. Li hember taxûta rabûye. Tu çi alîkarî û piştgiriya va partiyê siyasî tu bikê, tu seyîd jî bî em qedr nadine te. Û dîsa edebeke mislimana li bara Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê ku alîkariya Pêxember bikin. Çawa? Pêxember aleyhissalatu vesselam hej kê kiribê dibê ku em hej wa bikin. Pêxember aleyhissalatu vesselam ji kê aciz bibê em jî ji wî aciz bibin. Ha. Û dîsa em xwe li bwara eshabiyê pêxember em e bi edeb bin. Heke te hej pêxember dikî, tê hej sehabiyê wî jî bikî, hevalê wî jî bikî. Qedr û qîmet bidê wa. Pesnê sehabiya bi qencî bide. Yek ji edeba bi pêxember re ew e, Tu bi eshabiyê wî re jî bi edeb û terbiye bî. Heke te hej pêxember dikî, hej sehabiyê wî jî bike. Qedr û qîmet bide sehabiyê pêxember aleyhissalatu vesselam. Pesnê wa bi qincî bidin. Lewra Rabbê alemê di sûretê Heşr ayeta deha de dibêje çi? Dibê wellezîne caû min ba'dîhim ê got pey van sehabiya re hatina pey pêxember û sehabiya re hatina weke me yanî behsa me dikê. Yeqûlûne dibêjin Rabbena ey Rabbê me îxfîr lena Ya Rabbî me efû bike. We lî îxwanîne û ji birayê me re. Ellezîne wan birayê me ye ku sebeqûne bil îman beriya me îman anîne, dane pêşiya me di îmanê de. Ê ku pêş beriya me îman anîn kî ne? Sehabiyê Pêxember in aleyhisselatu vesselam. Divê ku em ji wan re dua bikin. Em bê Ya Rabbî wan efû bike, wa birayê me ye ku beriya me îman anîne. We la tec'al negerêne fî qulûbîne di dilê me de xîllen Kîn û buxd û neyartiyê çêneka lillezîne amenû ji ê ku îman anîn re kîn û buxdê neke dilê me de li biwara we. Rabbena ya Rabbê me înneke muheqeq ti reûfun rehîm ti reûf û rehîm î. Ti bi şefqetî û merhemetî. Belê. Hejêkirina ku feydê bidê me çi ye? Hejêkirina ku feydê bidê me ê ji me re bêje. Zilamek Arabî ji bayê koçer a. Hate ba Pêxember aleyhisselatu vesselam jê pirsî got ya Resûlê Xwedê got ma qiyamet kengî ye? Got ma qiyamet kengî ye? Pêxember aleyhisselatu vesselam cewaba wî da got ma te çi jê re hazir kir? Te çi jê re hazir kiriye? Ne got yanî filan rojê. Lo pêxember jî nizanê qiyamet kengî ye pêxember nizanê. Got ma qiyamet kengî ye? Pêxemberê me got ma te çi jê re amade kiriye? Te çi jê re hazir kiriye? Ya muhîm ev e yanî dev jê berda kengî ye. Ne esil tu zanibê kengî ye û ne muhîm e. Ya muhîm ew e te çi jê re hazir kiriye. Hema ha niha ye. Ê ka te çi jê re hazir kiriye? Li wê mêzêna. Got wela Min hejêkirina Allah û Resûlê wî hazir kiriye. Ez hej Allah û Resûlê wî dikim. Pêxember got, Tu bi wan kesa re tu bi wan kesa re got te hej wa kiriye. Ê got te hej wa kiriye tu bi wa re. Ew sehabî zaf kêfxweş bû bi vê gotinê zaf kêfxweş bû. Erê. Sehabî zaf kêfa we hat. Ê ji bo ku sehabî hej pêxember dikin, ê pêxember jî got tu hej kê bikê tê bi wa re bê. Ê pêxemberê ê sehabî hemû hej pêxember û Allah û Resûlê wî dikin. Erê. Ê pêxember wê di cenetê de bin. Ê ku hej pêxember bike ew jê di cenetê de bî. Lê belê hejêkirin wilo bi devkî ziwa, zup û ziwa, sere sere çênabê. Mane hejêkirin ew e ku tu li pey riya wî herî. Tu bi devê xwe tu dibê ez hej Allah û Resûlê wî dikim. Lê tu li pey va partiyê siyasî diçî. Tu xwe ser wa têşênî, tu xwe ser wa dixeydênî. Tu malê xwe, mulkê xwe, canê xwe tu diriya ba partiyê layîq û demokrat, ba orgut û partî û dewleta de tu fida dikî. Ê na xwe tu hej Allah û Resûl nakî. Evan partiya ne diriya Allah û Resûlê wî de ne. Evan partî û orguta van dewleta dijminayî û neyartî û muxalefetê bi Allah û Resûlê wî de dikin. Dijî qanûna Allah û Resûlê wî qanûn û nîzama derdixin û tu jî raya xwe, oya xwe dêwa û tu hej wa partî û orguta dikî. Naxwe hejêkirina te ya pêxember tune ye. Bi devkî çênabê. Tu li pey riya kê herê tu hej wî dikî. Heke tu li pey riya Muhammed bê rast e tu hej pêxember dikî. Tu li pey riya A partî B partî bê naxwe vir re. Tu hej Allah û Resûl nakê tu hej wê partiyê dikî. Tu li pey riya kê herê tu hej wî dikî. Divê rojekê ji roja Pêxemberê me aleyhîselatu weselam xizmetkarê xwe Enesê kurê Malik şiyande deverekê. Got here filan deverê îşek da berê. Ev Enesê kurê Malik hê bi zarokatî diya wî bavê wî wî anîne teslîmî pêxember kirin got ya Resûlê Xwedê got ev kurê me bila carê li cem te bê di xizmeta te de bê. Her timî pêxember re bû xizmeta wî dikir. Neh salan xizmeta pêxember aleyhisselatu vesselam kiriye. Rojekî wî dişênê deverekê lê belê êdî dereng divegerê malê. Zû nayê mal. Diya wî jê pirsî Ummu Suleymê got tu çima îro zû nehatî malê tu dereng mayî? Got wela pêxember aleyhisselam şiyan me deverekê. Got îşekî pêxember hebû ev wî îşî vebû. Ê got ma ew çi bû? Îşê pêxember çi bû? Tu şiyandî ku dirê ji bo çi? Enes mizin zarok e. Got na wela got ev sirra pêxember e got ez nabêjim. Got ez nabêjim. Dayika wî zehf kêfxweş bû. Diya Enes kêfxweş bû. Û jê re got ya Enes. Got sirra pêxember ji ti kesî re nebêje. Û sirra pêxember ji ti kesî re aferim. Ji min re jî ez diya te ma, ji diya xwe re jî nebêjim. Pêxember aleyhisselatu vesselam wî şiyan û deverekê bi îşekî kabê çi bû? Enes mêze ji diya xwe re jî negot. Hê zaroka. Mêzine zaroka got bin edeb û terbiya pêxemberê îslamê de mezin bibê hayê halo bê. Tu dimêzênê va xorta. Bûne 40 50 salî, sih salî, 40 salî, 50 salî ji bo ku li ber va televîzyona, li ber va sanatçî û şerqîciya mezin bûna, di mekteba layîqliqê û demokrasiyê de eğîtîm û perwerde standina, tê halê xorta û gênca te dibînê çilo ne. Hûn dibînî çawa ne. Heykelê wa heykelê însana ye. Na wela heykelê wa jî ji însaniyetiyê derketiya. Lê hal û hereketê wa, tebîetê wa, mîjiyê wa tev weke heywana lê hatiye. Wehşet e, hovîtî ye. Bela ku di bin eğîtîma îslamê de mezin nebûne. Dewlet erê 20 sala mektebê ba dê xwendin lê ne ji eğîtîma îslamê nadê wa. Wa bi eğîtîma îslamê mezin nake. Loma nê wehşet û hovîtî çêdibe. Loma kuştin û dizî û bêhuzûrî û fitne û fesadî û xirabûn û zina Zêde ye. Her ro hûn ê bînin televîzyonan de çi diqewimê çi naqewimê. Her ro wa programê got bê nizam çi çi qewimiye çi na. Nexwazim navê wa bêjim. Hûn zanin. Bê çi wehşet û hovîtî û fihûş û zina çêdibe tê hûn li wa qenalê televîzyonan de tê deh pîrek hene daîm wa olayê wilo têne cem wan. Ê ji xwe ev program Wan kesa û ev filîm û rêzefîn û sanatçî û şerqîcî ji xwe însana wilo dikin. Pîs dikin, xirab dikin. Ji vê dê hate fêmê ku em jî sirrê hevalê xwe em ji kesî re nebêjin. Cîranê te, hevalê te sirrek ji te re got nebêje. Ji xelkê re nebêje. Belê belê. Ev dersa me jî li vê dirê xilas. Ez hej Resûl dikim. Resûlê Allah Teala ez elimandim. Ez hîn kirim. Bi bar riya îmanê ve. Îrşada min kir berê min da riya îmanê û li ser îslamê ez mezin kirim, terbiye kirim. Li ser rastî û qinciyê ez mezin kirim. Wehî di şikefta Hîrayê de jê re hat. Ji cem Allahê barî Quran jê re hat. Rabû emrê Allah anî cih û çavê Allah Teala her tim li ser bû yanî sitara Allah Teala li ser bû. Dînê taxûta pûtperestî û senem û van taxûtê Darûnnedwayê van serok û mezinê wek Ebû Cehla ku qanûn û nîzam li cem xwe çêdikinin û rêveberiya Allah Teala qebûl nedikirin, rêveberiya xwe dikirine şûna qanûna Allah Teala de evane hemû dînê wan betal kir. Beyreqa dîn li hemû deverê bela kir. Hemû terefê dinyayê. Însan bi biratî bi hev re jiyan kirin. Û hejêkirin bela bû. Ez ruhê xwe, canê xwe fida dikim di riya Pêxember aleyhisselatu vesselam de, ez ji dînî wî ku ji cem Allah Teala ji me re aniya, ez malê xwe, canê xwe jê re fida dikim. Ê divê ku malê ku Allah Teala, canê ku Allah Teala, ruhê ku Allah Teala daya, em malê xwe, ehlê xwe, dê û bavê xwe hemû fida bikin Pêxember aleyhisselam, di riya Pêxember aleyhisselam de û ji Pêxemberê Îslamê re. Belê. Amîn. Ya Rabbî li pey çûna riya Quranê û Pêxemberê xwe aleyhisselatu vesselam tu ji me re bike nesîb. Amîn. Wa axiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev a, hemd û pesn her ji Allahê re bin û Rabbê alemê ye.